Êzdî ji bo rûbirûbûna jenosaydê Heso Xurmî ji Amsterdamê mêvanê min e. Silav bo te kekê Heso. Kek Heso ev tawana mezin ku hatî kirin. Heta îro jî li gelek welatên Ewropayê jî weke jenosayd nehatiye naskirin. Yanî ez dixwazim destpêkê de ji ber ku tu serokê saziyekê wisa yî, çima ferqî û cudahî tê kirin di cîhanê de hin welat ê ku mesela jenosayd li hemberê wa hatiye kirin, hejmara kuştiyan jî ne ewqas zêde ye, gelek li ser tê axaftin, biryar li ser tê girtin, biryarên neteweyî yekgirtî têne girtin, lê gava ku mijar niha em behsa Helebçeyê dikin, behsa Kurdistanê dikin, ew wisa deng venadê. Egerê wê çi ne? Silav rêz, zor spas bo vê derîvê. Îro rojeke xemgîn e, em serê rêz û newazişê bo qurbaniyên Helebçe û piştîngê Denfalê em çemînîn. Birîneke kûr e di cesedê her tek Kurdistanê de û di cesedê her tek kesekî Kurd de em bilind radigirîn û rêz lê digirîn. Helbet di ser astê navnetewî baş hereket nehatiye kirin di warê diplomasî de, di warê hindê de ku çawa ev ev tawana navnetewî li ser astê navnetewî bête wek mehkeme bête çêkirin yan dîvçûn ser bête kirin yan ku heta bigihte qonaxê edaleta ya ya ku tawîzî ku qerebûne xelkê. Gelek sedem jî yê heyne ji wê de belkî hinek Kurdistan ne wek dewlet du Iraq ew cê lê çêbûyî ne terefa di mehkemeyê sê ew bi xwe heta di mehkemeyê de jî bi Mehkema Cinayê Navnetewî ya Dwelî Lahay ku welatê eslê li êkî heft 2020 2002 we çêbûyî. An ku ew cerîmê di berê hingî berê xwe nadenê ille belê rê diyê teyîn de heta niho ev dewletê îtiraf jî pê kirîn tenê meseleyê di menewî ne mehkema Iraqê îtiraf xwe pê kirî an ku ev mehkemê dî tekmilî ne di warê qanûnî de heger Iraqê îtiraf pê kir gereke Iraq xwe wek dewlet qerebûna qerebûa wî xelkî biket di wê de kêmasî gelekê derkeftîn ser hemû asta astê Psîkolojiya xelkê, nefsî, derûnî, sehiya xelkê heta niho jî tabi helbet çunku gaz hatiye bikaranînan ew tesîrê dil cîlê bêd jê ket. Yanî ev cîlê piştî nî zarok dê çêbin, problemê tu wan dê derkevin, nexweşî tu wan dê derkevin, tu warê de ji vîya gerek bo Iraqê li tu warê de kar kar kiriba û xelk di warê saxlemê de jî parast ba. Kekê kekê Heso ew mijara te digirê dest mijarekî gelekî girîng e. Yanî rejîma îro ya li Bexdayê, dewleta nû ya Bexdayê heta îro qerebûye Helebçe nekiriye. Ya Helebçe bi xwe wekî bajar jî nekiriye. Yanî wilo piştguh xistiye. Heta mafên Siruştî mafên normal ê ku Helebçe divê hebê jî Iraq cî bi cî nake. Yanî di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim. Yanî li gora tecrûbê te ev na ti ferqê dixê nav de ku rejîma wê demê rejîmeke Beis bû, çekê kîmyewî bi kar anî li hemberê Kurdistanê li hemberê Helebçe. Îro 2024 an jî Bexda bi diwarê siyasî û hiqûqî de weke çekekî li hemberê miletê Kurd bi kar tênî. Tu vê rewşê çawa dinirxînî? Helbet min dî ez vê bêjim ku yanî Helebçe 2013 hikûmeta herêmê dixwest qirar da ku hikûmet bite yanî bite muhafiza li wê der bite çikin heta no Iraqê ew yanî parêzgehkirina Helebçe bi xwe jî qebûl nekiriye û baş yanî tercüme nehatiye kirin ser erdê. Heger hikûmetek ruxiya hikûmeta piştî wê bêt gereke iltîzamatê xwe yê exlaqî rabit û ew barê wê hikûmeta berî Îngilîz dikevta stûyê wê de. Bo nimûne ew tewîz an qerebûyet yê Sedamî ku dewletê dorûberê me kêm taybet jî Kuwêt hemû Iraqê di hikûmeta nû de. Gerek bû hikûmeta Iraqê ew biryarê li mehkeme ya mehkema cinayî derkeftîn ya Iraqê û bi taybet jî ew El-Enfal ev e nesê wê di vê kitêbê de jî heyî helbet nexistina praktîkê de nehate bikarînan têre texsîrdarêke mezin hikûmeta Iraqê heyî lê hikûmeta herêmê jî diyar e baş. Komîtek çê nekir, dîvçon ser nekir, şerekî siyasî. Helbet canibê siyasî gelek kefte di vê meselê de. Lewma jî mixabin yanî qurbanî Helebçe du care niho bû qurbanî. Her berê jî qurbanî bû niho jî bû qurbanî ez van siraetê siyasî de. Ew jî tiştekî gelekî xirab e. Min divê ez ê tiştekî bêjim ku tiştê hatiye kirin tenê kesek navê Frans van der Rand ew kesê te behsê cenabê te behsê wan şirîkate kir ew ê ew ê Belê. Xas Sadamî gelek dewleta Gazî jî ew şirîkat neçûyne mehkemê. Par de jî li Fransa tiştek çêbû, mehkemek hate vekirin, heta nû bêencam bû. Tenê ew Frans van Anderrand ew zelamê Holandî 2005 ê de yanî ez xwe ji mehkeme wî hazir bûm. Ew kîmya madê kîmyayî firot bûna Sedamî 15 sala hate hukûmkirin. Lê Qerebûkirina xelkê bi xwe yanî qurbaniya jî di wê qerarê de yanî xelkê feyde nekir. Lê kekê kekê Heso niha gava ku em li taybetî rewşa Bexdayê temaşe dikin. Yanî li hemberî Helebçeyê te kerem kir ku qet erkê xwe cî bi cî nake. Li hemberî Êzdiya qet erkê xwe cî bi cî nake. Jenosayda ku li hemberî Helebçe li hemberê Êzdiyan hatî kirin wekî ku çavê xwe li ser girtiye. Yanî welatekî ku bi vî awayî tev digere çawa dikarê mesela pêkvejiyanî, rêzê, hurmetê di nav welatê xwe de peyda bike? Sed sedê tesîreke ya negatîf a li ser wê çendê hey yanî hikûmeta Iraqê qirareke resmî de Meclis Nuwab de û mehkemê jî 2011 de jî Meclis Nuwab jî îtibar kir ku ev şêb serê Helebçe hatî cînosayê de mixabin Dîsa ez dikarim vê bêjim bitir siyaset tevlî vê vê sohbetê dibit û ev tiştekî gelekî xirab e. Hikûmeta Iraqê derheqê Êzdiya jî gelek texsîr de texsîrdariyek e. Heta niho hikûmeta Iraqê perlemanî tenê qanûna naciyata de feqereka tê de heye wa gotî ev tiştê çêbûyî cînosayde lê wek qerar û wek îtirafeke resmî nehatiye kirine. Ku û heta no çû mehkeme jî nehatîne kirin. Ev kesê ji DAIŞ jî hatîne girtin hemû bi mada 4 îrhab têne muhakime kirin û em xwe ne li gel wê çendê ne. Anku îqrar nehatiye kirin di warê qanûnî de ku ev e îbadeke cemaî ye. Bi her çend li Almanya li ham du welat du bajarê di Almanya 30 November 2021 qirar hat dan ew mesela Taha Cumêlî got ev e Cînosayda bi serê Êzdî hatiye. Heta niha Iraqê ev pêngava mixabin nehavêtiye û nehêlaye jî li Herêma Kurdistanê jî ev pêngav bête havêtin, mehkemek bête çêkirin. Anku ev xwe bi xwe jî yanî zeq diyar bit ku ev dijî hindê ne ku ew edalet bê Iraqê. Helbet edalet ne tenê ew xelkê bi çi bête bi mehkeman bête kirin. Edalet ew e ku edaleka întîqalî bit Tawîza xelkê bête kirin, xelk ew cihê lê hatiye çêkirin, jîngeh bête parêzkirin, bête avakirin, ser şinû xelk keramet zivirte cihê xwe, tawîza nefsî ye, madî ye, manewî hemû bête kirin. Ev tişte hemû li Iraqê heta niho piştguh yanî piştguh lê xudan dernekevtîne. Ne bo Helebçe jî û ne bo ez ne bawer im bo Êzdiya jî li ser heke lobiyekî bi quwet li Bexdayê nête çêkirin û zexteke navnetewî jî nête kirin, ez ne bawer im. Heta li ser kêzê Êzdiya û çî Mesîhiya û ew pênc grûpê Daiş tade lê kirîn, Xiristiyan bûn, Êzdî bûn, şebekê Tirkmen bûn, şebek bûn û Kakayî bûn. Heta ez bawer nakim li ser wan jî tiştek bê çekin. Min diviya ez yek şî dî jî bêjim, cenabê te behs kir, te got li gelek welata mesela ededî Kek Cemal edet cerîmê de ne gelekî muhîm e. Qedir me niyete muhîm e. Yani wê wêkî bo cînosaydê heger edet gelek bit yan kêm bit ewan xwe viya gelek ev kujin bes belkî wê deqîqê hinek xelkî kêm bit wê derê. Heger yani em vê girê nedeyn pendê de ku kêm xelkê hatiye Kurdistan û Iraq jî muxtebera îbada cemaî bû Iraqê heta niho tiştekî wisa nekiye. Ne bes Helebçe li Ehwar jî Ehwar jî Gaz hate bikarînan bi hêceta Îranî hatine wê derê xelkê xwe kuştin ne Îranî. Mixabin wê der jî heta no tiştekî wisa pêng yanî bo parastina ne jîngehê û ne xelkê li Iraqê gelek texsîrdarî di vê çendî de heye. Me carekê ew mutemerê Helebçe de jî hate pêşniyazkirin ku heyeteke wetenî ser mustewayê Iraqê bête çêkirin ji bo ser mesela cînosayda bête bikin. Me stratejiyek de hikûmeta Iraqê stratejîya berhîngarîkirina Cînosayda li Iraqê heta niho mixabin. Me çend rêkxirawên navnetewî êt lokal jî ji Kurdistanê û Bexdayê jî ser me kar kir. Heta niho jî li ber destê hikûmeta Iraqê. Em tirsîn ev ev heke rê nête girtin cînosaydê dubare bit. Xîtaba kirehê no geleke bilind bûyî. Hemû alarme hindê det ku pêşerojê de dibit cînosaydê bi şiklekî dî bête yanî dubare bit. Ser serê xelkê careke din. Belê. Spas bo nirxandinê te yê hêja kekê Heso Hurmî, Serokê Saziya Navdewletî ya Êzdî bo rûbirûbûna jenosaydê ji Amsterdam li gel me bû.